bajari dîrokeke zindî heye û tarîxa bajarê wekî nasnameyek ji me re nîşan dide. Em jî niha berî xwe bidin bajarê Bilîsê gundê Şehrimanê û mizgefta Ayasofyayê. Lê ji ber ku li ser lêkolîn nehatiye kirin, tam derheqê wê Ayasofyayê de agahî tune ye. Türkiye'de ne hep Ayasofya hane, yeki yüz yıl Şamiran günde Tatuane'ye, servi Ayasofya hane, yani dera Ayasofya Şamirane, lêkolîn nehatiye pek anin. Yani hatta îro lêkolîneke kur keseki pek ne aniye, naho peda. Anha te zaman derheqî da te mijûldanî te gotin, belkî niha peda lêkolîn pek be. Hewce heye ku lêkolîn pek be. Yani lewra cihekî gelekî giring e. Çan ku me got ne heb heye Ayasofya Türkiye'de yekî li Şamiranê. Ayasofya Şehrimanê bi motifên xwe û bi mîmariya xwe li mizgehta Ayasofya İstanbulê çûye. Fikrek deltînî mîmariya dimînî mîmariya Ayasofya İstanbul, Ayasofya Mazin. Ji bo jîra Ayasofya hatiye gotin. Ji ber ku li ser vê Ayasofyayê kitêbeke orjinal tuneke teqes kengî hatiye avakirin nayêsanîn. Lê li gorî îddiayan piştê mîladê di sala pênsidê ji alîkê Bizansiyan ve hatiye çêkirin. Yani evet hani zêdetir tahminen dora pensidan da hatiye avakirin. Yani 1500 sal, 1520 sal evvel hatiye avakirin dema Bizans. Bizansiyan da hatiye avakirin. Ji evroj hatta Hazaru Nesidan, seri Hazaru Nesidan der biye, dera Ermeniyan biye. Piştî ku Ermeni jwalat çone, maya vala da Hazaru Nesidu siyan ve daji guhartana mizgefti. Ji evroj hatan haji beje niski 100 salane, 90 sala. Li gorî baweriya Xristiyanan zarokên ku Xwedê didin li derê vaftiz dikin yanî vê derê wek vaftîzxane jî hatiye bikaranîn. Taybetî ser Ayasofya Şamiranê lêkolîn ne hatiye pek anîn. Em çone zav gelek car em çone yani beteferuat. Em çone ketine navê ser nexşê wî, duwarê wî, kitabekî wî tune. Yani noksaniyeke mezin kitabe ser Ayasofya tune ye. Ji bo wî ku kitabe tune bî, çi bê gotin ihtimal heye galet bî. Giringiya mizgefta ku berê wek der dahat bikaranîn, heta niha bi mîmariya xwe li ser piyanmaye. Li belê mizgeftekî harabe bû. Hatta van salê hani paşa paşê mizgeftekî harabe bû. Duwarê xirab bûn, kevirî jê ketibûn, nexşî jê belav bibûn. Li belê 2015 da hate restore kirin. Ji wî jî mühimtir, eve 2004 da li ser navê Ayasofyayê hate tescîl kirin. Ayasofya Şehrimanê ji sala 1930 ve şeniyên gund li wê derê îbadetê dikin. Ayasofyayê tetwanî di sala 2015 da bi saya xelkê Şehrimanê wek eslê berî hatiye restore kirin, li dîwarê mizgeftê hê jî îşaretên xaça hene û jê nebirine. İmkanı xwe ev restorasyonê pêk anîne ji ew roj hetan ha jî di gundema Tirkiye û dunyayê de ye.